Em ê yekser biçine Rojavayê Kurdistan bajarê Qamişlo temaşevanê nêja cenazeyê Yûsif Gulo û her du neviyên wî ku di encama bombebarana artêşa Tirkiyê de li Qamişlo di nava otomobîlê de canê xwe ji dest dabûn hatin veşartin. Hevkarê min Barzan Ferman wê zanyariyên dawî di wê derbarê de bide me. Barzan merasîm bi çi awahî bi rê ve çû? Xelk belav bûn êdî? Silav hêvîdar rêwresma spartina bi axê ya her sê qurbaniyên êrîşa Tirkiye bi dronan ya li ser taxa Hilêliyê ku tirimpêla Mala Gulo ji wan re dibêjin malbateke welatparêz e li Rojavayê Kurdistan taybet li bajarê Qamişlo. Gelek şehîdê wan hene, pakrewanên wan hene di nava rêzin Yekîneyên Parastina Gel YPG û her wiha di nava Hêzên Sûriya Demokrat HSD de li vê derê meş dest pê kiriye ber bi goristana pakrewan Şehîd Delîl Sarûxan ya bajarê Qamişlo dest pê kiriye. Li vê derê piraniya xelkê ji Rojavayê Kurdistan ji hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê li vê derê tevlî vê meşa girseyî dibin ji bo bi xak spartina hersî pakrewan Yûsif Gulo, Mezlûm Gulo her wiha Mihemed Gulo. Ji xwe Yûsif Gulo yek ji kesayetin navdar yên bajarê Qamişlo ye. Piraniya vê malbatê jî di nava xebatin Rêveberiya Xweser û hêzên serbazî yên li Rojavayê Kurdistanê kar kirine, xebat kirine û gelek pakrewan jî dane. Hejmara pakrewanan tevî va her sê kesan ji malbata Gulo dibe 20 kes û Gelek kesên din jî di nava xebatê de ne, di nava Rêveberiya Xweser de û her wiha di nava hêzên serbazî li Rojavayê Kurdistanê. Heger tu temaşe bike ji aliyekî din ve jî meşa girseyî. Belê hêvîdar. Êrîşa Tirkiye ev ne yekem e ku bi dronan pêk tê hêvîdar li Rojavayê Kurdistanê, li Kobanê pêk hat, li Til Temirê pêk hat û li Qamişlo ev sê êrîş bi vî rengî pêk tên. Her sê êrîş jî bîstê meha heştan li ser riya Elî Fero otomobîlek hatibû armancgirtin ku du fermandeyên HSD di wê derê de canê xwe ji dest dabûn. Li alîkî din de jî li gundê Hîmo jî tirimpêleke Rêveberiya Xweser hatibû armancgirtin ku Di encama wê de jî du fermande hatibûn kuştin canê xwe ji dest dabûn. Li alîkî din de jî ev êrîşa ku berî du rojan pêk hatî sê kesin sivîl ji malbatekê ji malbata Gulo canê xwe ji dest dan bûne pakrewan û li vê derê jî rêwresmê bi ber bi goristana Şehîd Delîl Sarûxan li vê derê jî şandeyên ji Rêveberiya Xweser û gelek saziyên civaka sivîl û her wiha partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li vê derê amade ne. Li vê derê bi hezaran kom bûne ji bo ku Yûsif Gulo, Mezlûm Gulo û her wiha Mihemed Gulo bi xakê bispêrin. Hêzên ku ku asmanê Rojavayê Kurdistanê diparêzin yan jî kontrol dikin li ser van êrîşên Tirkiyê çi dibêjin ku hemî caran wê serweriya li wir binpê dike? Hêvîdar, ji xwe operasyona ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan ragihandiye wê bi vî şêweyî be, bi alavên pêşketî be. Ji ber ku armanceke diyarkirî ya operasyona xwe yan bajarên ku wê operasyonê li wê derê pêk bîne diyar nekiriye. Lewma ev şêweyê nû ji êrîşan li Rojavayê Kurdistanê pêk tîne taybet li hember Hêzên Sûriya Demokrat HSD û Tirimpêl û her wiha stafên Rêveberiya Xweser ku li ser riya Til Temir, Eyn Îsa û li aliyê din jî Qamişlo ji ber ku ev asîman no fly zone herêmeke dijfirîn e, hezirteyeran e, nabe ku balafirên Rûsî yan jî yên din ên cengî rabe lê belê yên girêdayî hevpeymana navdewletî ku Tirkiye beşek jê ye jê re hatiye Sînor jê re hatiye erêkirin ku careke din. Balafirên xwe yên li asîmanan bigerîne taybet li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku Tirkiye di hundirê wê bernameyê de ye ku şerê li dijî DAIŞ'ê lê di rastiyê de hemû otomobîl û tirimpêlên ku girêdayî hêzên serbazî ye yan jî stafên Rêveberiya Xweser e têne armancgirtin li Rojavayê Kurdistanê. Bûye encam jî ku ev her sî sivîl bibine qurbanî di encama wan êrîşan de. Operasyona Tirkiye ku sala 2018 li Efrînê pêk hatî, berdewamiya wê sala 2019 li Serêkaniyê û Girê Spî, ev sal jî 2021 ev operasyon bi şêweyekî pêk tê ku wê bi dronan pêk bê û Tirkiye jî taybet Serokkomarê Tirkiye ragihandibû ku ew ê operasyoneke cihêreng, muxtelif, pêk bînin ku diyar e ev destnîşaneyên wê bû ku êrîşên bi vî rengî li Rojavayê Kurdistan taybet Qamişlo, Til Temir û Her wiha Kobanê pêk were. Gelekî spas Barzan Ferman ji Qamişlo ji merasîma veşartina Yûsif Gulo û herdu neviyên wî li gel me bû.